Li serî de em xêrhatina we dikin. Wek êrîşên dawî yê ku li ber çavê dinyayê tev tên meşandin ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî, him gefê rojane gefên dagirkeriyê ku têne xwarin ser herêmê. Armanca wê ne di serî de têkbirina proja netewa demokratîk e, têkbirina proja hevgirtina gelên herêmê ye, him jî projeya netewa demokratîk ya ku Rêveberiya Xweser armanca wê esasî ew e ku nehêlê bi ser bikeve û bigihê armancê xwe. Ji xwe weke hûn dibînin di demê dawî de jî bi rastî dema ku em dibêjin her saleke nû em ê bi dest plansaziyeke kara nû bikin ji bo em vê sîstemê tam bidin rûnandin, ji bo em projeyê xwe bibin serî, ji bo em bigihin armancê xwe wek Rêveberiya Xweser em karibin bi rastî jî bibin dengê gel, wê em karibin bi rastî jî li vê derê aramiya heyî baş bidin rûnandin ji bo ku gelê me bi xwe bi xwe birêve bibe. Em dibînin wê demê de êrîşên dewleta Tirk zêdetir dibin li ser herêmê, him jî rojane gefên dagirkeriyê li ser me têne xwarin. Ev jî ji bo him hêviyên gelê me bişkênin, him tirsê di navbera gelê me de de peya bikin, him jî gelên herêmê yê ku bi biratiye çendê sala ye pevre jiyan dikin, hewl dide ku xaka xwe biparêzê ku wa ji bay hev bixê yan jî fitnê di nav wa de peya bike, him jî ev gel bi aramî û bi rehetî jiyan neke, him jî nikaribe welatê xwe ava bike. Yanî armanca sereke ku têkbirina vê projeyê ye û em jî dizanin ku dewleta Tirk Bang dike dibêje ez şerê îrhabê dikim, şerê terorîstê dikim, gelo kî li vir jiyan dike? Heger gelê me baş lê bifikire jî em dibînin ku ne tenê Kurd li vir jiyan dikin eger em bêjin tenê pêkhateyekî îstihdav dike yan jî armanca wî nakê têkbirina pêkhateyekî ye yan jî partiyekê ye na li vir Ereb jiyan dikin, Kurd jiyan dikin, Suryan, Ermen, Çerkes û her wekî din. Yanî lewheyeke, tabloyeke ku ji hemû renga tê de heye, ji hemû ol û netewa tê de heye. Pevre bi biratî jiyan dikin, hewl didin ku vî barî pevre rakin û berxwedaniyê berî wê bikin. Ev jî helbet wê li zora dewletên dagirker herin, sîstemê desthilatdar wê li xweşiya wana neçê ku ev gel karibê jiyaneke aram a bixwaze jiyaneke aram jiyan bike yan jî welatê xwe birêve bibe. Xwe em dizanin her carekê jî dema ku gefê dagirkeriyê dixwe şêwazê cuda cuda bi kar tîne. Di vê dema dawî de ev Kiryarê nuha wek em bêjin teyarê xwe yên museyer li sivîlan didê, li kesên ku kar dikin yan yê di rêveberiya de cih digirin. Îda ev tê xuyakirin ku tirsa wî nake ne tenê em bêjin ji partiyekê yan ji projekê ye, ne tirsa wî îda ji gel jî çêbûye dixwaze wê tirsê di nava gel de peya bike. Ên hûn li kur bin ez digihime we, ez dikarim we bidim kuştin, we şehîd bixim. Ev kiryarên wiha bi rastî kiryarnê herî qirêj in ku têkçûna dewleta Tirk didê diyarkirin. Ku rojane hewl didê ku gelê me di bin tirsê de dê jiyan kirin ku ev gel bêjî wele ez bi kur veherim îhtîmaleke ku ez werim qetilkirin, îhtîmaleke ku tiştek li pêşiya min derkeve. Lê em tekîd dikin li ser vê ku gelê me ne îde ew gelê ku ji van tehdîda bitirsê, tersî wê nake. Xwedîderketina gelê me li şehîdê wan yê ku di va kiryara de diçin, girêdana wan bi xaka wan re ji dewleta Tirk ku dijmina re tesbît dike ku gelekî ku bi xaka xwe ve girêdaye, bi proja xwe ve girêdaye û ew tu cara jî wê beremberî va kiryarê ku dike wê hêviyên xwe qut neke ku welatekî azad rêzgar bike yan jî tê de jiyan bike. Lê bi rastî kiryarên wiha ku rojane têne karanîn ku li beremberî gelê me tên şixulandin û taybet bûyera dawî jî ku him dijî kalên me, xitiyarên me hate yê malbata Gulo. Kesayetekî ewqasî temen mezin him jî beremberî ciwanê me. Yanî ev tê diyarkirin ku dewleta Tirk ji hêza ciwana ditirsê, ji hêza heta kalên me ditirsê, zarokên me ditirsê. Rastî jî bûyereke xemgînî bû. Lê dîsa di eynî demê de ji me re isbat dibe ku dewleta Tirk, dewleta dagirker ya faşîst ya ku hêdî hêdî têk diçe ku tim û tim tirsa wê ji hêza ciwanê me jî heye. Em di şexsê va hevalên me yên şehîd de em tevayî şehîdê xwe jî bi bîr tînin. Û girêdana me roj bi roj wê bêhtir bibe ji ber ewana jî canê xwe ji bo vê axê nada. Dîsanê em dibêjin bilanê tu cara dewleta Tirk kêfxweş nebe va kiryarê ku dike ku wê karibe îrada vî gelî têk bibe. Lê em e kiryarên ku tên kirin pêşiya çavê dinyayê tevî tê kirin, pêşiya dewletên dinyayê tev tê kirin. Lê her kes xwe jê re bêdeng dike. Ev tê ku her kes jî tenê berjewendiyê xwe diparêze li ser vê xakê.